Seyrana seyranê me delîlim lolo delîlim lo Seyrana seyranê me dilê min emrê min her du tu Ez kurê gundî me delîlim lolo delîlim lo. Gava ku ez hatim Almanya bi min re tenê 600 mark hebû. Min 300 mark da ji bo kursê luxa, 300 mark jî bi min re bû. Min 150 mark min da heqê ûdê, 150 mark tenê bi min re ma. یوسف عەلۆ، سەرمایەدارێکی گەورەی کورد لە ئەڵمانیا، لە کەنناسییەوە دەستی پێکرد. شێخ یوسفی ئێزیدی عەفرینی میوانی بیگ ستۆریە. وڵاتی مەیە و ئەv ژî نرخن me ne û ew ê me ne. Olekî ji olê di me ne em yanî hurmetê me ji her olî re heye. Gelekî ji me dipirsin çima te mesela min hendesa memarî xwend, çima te hendesa memarî wek muhendis kar nekir? Yan jî tu te siyaset xwendî, çima te siyasetê bi kar nekî? Jiyanê me bi xwe siyaset e. Îcar min li vir dixwend. Li kursê me yê ziman li vir bû, di vê camiayê de bû. Îcar min li vir jî bi şev bi roj min wir dixwend, min bi şev jî li vir paqij dikir. Ciyanê xwe min wisa derbas dikir. Saet heşt bi şev heştê hêvarî min dest bi kar dikir heta çarî sibê me va du va derecana hemû me paqij dikir heta jêr. Bele. Îcar gava min ne dest pê kirî yekê hatiye ew ê ku vêr dibîn for arbete yani ê ku serokê me kar dat hema destê xwe pêçiyê xwe li vir ama li va qunca digot digot te dibînî a niha paqij e wela ew jî baş paqij kir ê ku piştî 35 sala 40 salê ê ku paqij dike dîsa paqij baş paqij dike. Baş e. Fedî nedikir Kak Yusuf dema ku te ev kar red kir? Wellahî min fedî dikir ji ber ku ez ji welat hatime û kurê muwezefekî me, bavê min muwezefekî mesûl bû û ez tu cara wî karî min nekiriye. Min raw min çawa dikir min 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 şaşê digirt sifirge îcar min nizanibû sifirge çawa bikir. Îcar ber me de hê kir gotiye sifirge wisa bikirî. Gava min paqij dikir erdê Millet ê ku dihatin, xelkê ê ku dihatine pişt me mesela, bes min dî ku metro hat, deng hat, millet derdikevin, min berê xwe dida dîwarî û min piştê xwe dida xelkî a wisa heta ku ew derbas dibûn min xwe dida heta ku ew derketin îcar dîsa ew dibûn. Piştî ku piştî ku diçin min digot ma Ev çi kar e? Na ne mühim e. Ê mühim insan destê xwe ji xelkê re veneke. Ê mühim gereke şeref e kar. Nizam çî ew tişta tişt nî manewî ye min xwe me xwe bi ew dikir ku pê neşikim. Çend sala te metro paqij kirin? Wala ne ne pir min min teqrîben çar meha min kar kir. Piştî piştî çar meha Ew berpirsê me yekî Elman bû, dît ku ez got çima tu mandî yî ewî min got wela ez diçim xwendinê jî. Got baş ez karekî din bi te dim. Rabû got tu li mêtro niha kar meke li paqijkirinê tu yê werî meheteyê qitara ew qitara di mîtro şev piştî saet yekê li wir parkîng dikin tu yê wira nav ew mêtro paqij bikin. Û metroyê berê ew bergonê di wana frênê wana li ser qûmê bû. Me kursî vedikirin, me qûm tijî dikir wira ji ber gava ku frên lê dixist qûm davêje ser frên ji bo bisekine. Îcar me wî karî dikir min. Gelek benîşt ji kursiya berê cixara jî mesmûh bû di nav qitarê de. Yanî eva bo te yekemîn pêşveçûn bû. Erê ew destpêkê destpêkê pêşveçûnê bû. Erê ji ber ku gava ku ez hatim Almanyayê bi min re tenê 600 mark hebû. Min 300 mark da ji bo kursê luxa, 300 mark jî bi min re bû. Min 150 mark min da heqê ûdê, 150 mark tenê bi min re mabû. 150 markî îcar dest pê bike ciyanekî perspektîvekî ji bo pêş ve. Îcar ev jî gelekî zor bû. Min rabû min çi kir? Min li kar gerî îcar ev kara ket dest min. Min li vir saetê min wê çaxê sê mark bû. Yani min hey heşt saet bi sê marka tu hesab bike 24 mark. Bes min lê dixist li ser sî jî. Ji min re digihîşte dora 600 zêdî 600 markê. Min digot taban sî roj min kar nedikir 20 roj rojekê utlê bû. المهم dora 600 mark min hesab dikir ku ji min re were ew têra min dike ez 150 mark min jiyan dikir. Wisa bû. Ev jiyan wisa derbas bû doya. Yanî te ti cara di mejiya xwe de di hizra te de hebû ku meselen jiyana te wisa bê guhertin? Ew qas di nav komelgeha Elmanî de meselen tu bixwînî serkeftinên mezin çê bibin cem te bibî kesekî wisa ku Wala dest destpêkê gavit biçûk min difikirî. Çim min tim min difikirî ez gereke kar bikim 2000 mark bi min re çêbibin. Ji bo bi 2000 mark ez kanim şeş meha xwendinê xwe pê derbas bikim. Eger 2000 mark ew berêgî pêşê çavên min. Ew 2000 mark helbet xewnên biçûk xewnên biçûk bûn. Xewnên mezin min qet ew nedikir. Ew tişta tune bû. Kengî xewnê te mezin bû? Xewna min mezin bû piştî xwendinê min xwe xilas kir. Îcar fikrê me ew bû. Me dît çawa min ciyekî biçûk dest pê kir. Ez bûme Ez restorantekî min dît îmkanî heye ew tiştê biçûk tu kanî mezin bikî. Zeigt ihr euch wieder oben? Was denn? Heute? Ja. سەر لە بەیانیەکی زووە و میوانی شێخ یوسف و هاوژینە ئەڵمانیەکەی و کوڕەکەیم بۆ نانی بەیانی. Hätte ich ahnen müssen. Der Arme. خانم کوردی دزانە نە؟ Ka bêre biaxife. کوردی دزانە یان Çîçke. Çîçkê. Hindek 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 dizanî. Me li ser xwarinê hevdu nas kir. Ew hên dest bi unîversîtê nekiribû, bekalorya standibû, hatibû camia li Axinê. Li Axin me hevdu nas kir li Mênza. Mênza dizanî çi ye? Mênza ew kantîne ê ku metamê ê tullabî ne. Students eat. Kantîn. Wisa min min xwarinê xwe birim danî û Heval me jî me re bû. Ew jî hat li hember min xwarinê xwe danî. Me wisa ev du nas kir. Salê 83 bû ez bawer dikim. Sal 83 83 bû. Îro çend sal? 35 sal. 83 de bû. 84 de bi me re çû Sûriyê. Çû gundê me. Fünfmal in Syrien. Pênc cara çûye. Einmal ohne dich. Carekê bê min jî. 10 years ago I'd been without him in Syria. The son, he was 5 years old and with one brother and we were visiting all places there. Aha, okay. What makes him so special to think, okay, I stay with him, I like him, I want to be with him? Every day new things. It's never boring. But you need flexibility yeah, to stand this, and for me it's no problem. What are his special, I mean, special things in him that you don't see in another people? What makes him special? His outer appearance, his intelligence, his flexibility, his spontaneity to solve problems. There is no problem really, only efforts to do things and to reach something. You can reach all things. Right. Is he a good father? Good papa? He's a good father, yeah. I think so. And you? What do you say? He's very open-hearted, good-hearted. Yeah. Yeah. Ez dibêm ew niha wisa dibêjin me re nizane. Xuya dike ew tiştek. She said for the camera. Yeah, but sometimes he's sometimes he has times to be long time outside. Then I can listen from him where where's my father. Oh, yeah. Yeah, sometimes. But it's the development. Yeah. Di mala we de her tişt kevin e, textê kevin, meselen gulopê Sureyayê kevin, çima we tiştê kevin heye? Tiştê emperyal. Wellahî nizanim emperyal nav lêkî klasîk nav lêkî çawa tu lê dikî îcar ev mobîlya bi xwe bê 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 wext e yanî bê dem e. Her dem tim qîmetê xwe heye û her jiyan dike. Ji ber wê bi xwe ew tiştên bi rastî jî kevn bi qîmet in jî û fiyatê xwe jî hergî kevn bû hên zêde biha dibe û rengekî dide mal. Ji bo wê. Wekî şerabê te kevn be xweştir dibe. Ne her şerabekî jî ev jî tiştên taybet in. Eger tu bibînî li vir 1796 e eva. Eva qut'akî gelekî kevn. Ev jî zêdî sed salî kevn e eva. Belkî sed, 150 ew ji textê wê tê xuyan û ewê wê û gelekî ewa karekî. Ev dîmenê Kurdistanê nayêne bîra te yanî tiştekî ne wekî dibêjin psîkolojîk e ku tu wan tişta diparêzî di mala xwe de. Wala nizanim çiqasî tesîra xwe li ser min çêdibe ew yanî Kurdistan bes ev tiştê kevin helbet em jî gava li derve ne tim ciyanê çawa em ji welat derketin Ew tiştana nizanim bi rengekî belkî elaqê xwe hebe bes ez nikarim 100% ji te re bêjim wisa ye. Gelekî ji min dipirsin çima te mesela min hendesa memarî xwendî çima te hendesa memarî wek muhendis kar nakî yan jî tu te siyaset xwendî çima tu siyasetê bi kar nakî jiyanê me bi xwe siyaset e. Kurê te tu cara nabêjî babo te xwend û te bi kar neanî û çima ez bixwînim û yên gengeşê wisa çênabin di navbera te û kurê te de. Ew nabe navber me de ji ber ku ew qet ew mecalê nîqaşê jî wisa jî zêde li navberê me çênebûye yanî mabênê min û kurê min bi dabt bes tu zanî xêzanê min jî ew jî tuxtor e yanî û me guh daye kurê xwe ku xwendinê xwe baş bike. Ev yekemîn cih min vekir, restorant bû biçûk bû. Me metam kirê kir. Piştî ku metam kirê kir, min xudanê wê nas kir, xudanê bînayetî. Îcar têgelî min tevana baş bû. Rojekê karê me gelekî baş bû. Îcar min jê pirs kir min got tu difiroşî? Got eger ez bifroşim ez bifroşim te. Îcar min jê Tenê metam an jî hemî bînaya? Min bînaya komplet kir. Min ev bînaya ev na sê bînaya ne. Ev 13 ye. 11, 13 paşê jî 12 jî min kir. Min sistêmê ê delivery min li vir dest pê kir. Li Axinê hên dest pê nekiribûn wê çaxê. Min nav lê kiribû Ararat, Ararat Grill. Îcar Ararat gelekî bi nav û deng bû wextekî di Axin de. Dikanekî wisa biçûk pênc şexs tê de nikarin rûnin lê dora deh şexsa tê de kar dikirin. Ji vir dest pê kir jiyanê me. Lê berê jî min taksî jî dajot tu zanî. Min li Axin wextê ku min ez xwendevan bûm min taksî dajot. Perên te nebûn dema te taksî dajot? Gava min taksî dajot min ji xwe re 15,000 mark min danîbû ser hev. Me çû me wê metamê me pê dest pê kir û wisa bi kirê. Bi kirê erê. Erê û min ew sistêma delivery min berdewam kir. Me ciyekî din jî vekir, me ciyekî din jî vekir, sê çar jî. Nûêtirîn projeyê Yûsif Elo gorînî koşkekî temen 600 sale ye bo restorantekî danisqe li ser sinûrê Almanya û Belcîka. Ew tiştekî li jor heye ez nizanim çi ye 700 çi. Nivîsandiye 1700. Ew tişt ew belkî hatiye guhartin tiştekî çêbûye bes bixwe 1410 heye. Ew tarîx li tarîxê de kenek. Em bigirin. ئەو لە کۆشکەکەیدا زۆر بایەخ بە مێژوو دەدات. ئەڤا ئەگەر تو کانبی بەس بێ کو ئەزیەت ببە ڤانا هینەکî paqij bike û pişt wê jî binêre pişt wê te diye wekî ba lêxe awakî muhim bila zirarê pê nebê û tiştek jê nekevê ji ber ku bi rastî jî tiştekî dîrokî ye. Em dixwazin dokumentasyonekî paşê ji ber li ser tarîxê vira jî ji ber ku em jî em bi xwe dikevine nav tarîxê vir jî rojekê piştî 1000 sal wê bêjin a Rûdaw lêrê bû. Çîroka Cohnî çawa bû? Tu zanî ev berê lê gava me vir vekir ev avahî û ew li dor me tune bûn. Em bi tenê lêrê bûn. Ev berê fabrîkek bû. Me vir bi kirê bir bû. Ne me nekirîbû jî. Birayê min ê biçûk ew navê xwe Ciwan bû. Ciwan ew dest pê kir vî karê. Piştî demekê 94a ez hatim. Îcar min ji dest Ciwan girt min berdewam kir. Îcar Ciwan xelkê digotin ew navê nav Ciwan nav li xwe kiribû Johnny. Ciwan nav heval xwe de navê xwe li kiribûn Johnny. Ê 94a Ciwan nema kar kir ez lêrê bûm xelk dihatin îcar dihatin digotin em li Johnny ka ciyê Johnny dihatin Johnny îcar nav civak li vira ê ku hat û cem me tişt kirî û nas me nas kir ew zanibû ku em Johnny ne. Îcar Çîroka mezinkirina vê cihê çawa bû ku te mezin kir? Ev cih berê wek min ji te re got me kirê kiribû paşê me perçekî kirî piştî wê kar hinekî wisa zehmet bû birayê min hinekî ne ku kar nedikir ew ê aborîn ew nebû ez mecbûr bûm ez warim alîkarî bikim ez hatim îcar me ev cih kirî piştî ku me kirî me perçê bi ser ve jî me mezin kir me ew jî kirî û me ava kir. Ev hemû tiştê ê ku aîdê mistecirê cem min. Mistecirê me dora ez dibêjim du sedî hene. 200 mistecir. 200 mistecir cem me hene. ئەم پیاوە زۆرتر لە 30 ساڵە بۆ یوسف عەلۆ کار دەکات. ئەو بە دەنگی بڵند ڕەخنەی لێ دەگرێ و شێخیش ڕێگەی دەدا قسەی خۆی بکات. ئەو پێم دەڵێ یوسف عەلۆ هاوڕێی دڵسۆزیەتی و مێشکی هەردووکیان وەک یەک بیر دەکەنەوە. My head is his head. ئەو بزنسا کو تە دەست پێ کرد. تە بە عەرەبا دەست پێ کرد تو چووی ڕۆژاڤا و سووریە و تە عەرەبە لە لوبنانێ فرۆت. بزنسا یەکەمین. لێ ئەو شێخ یوسفێ کو ئەم نها ناس دکەین چەوا چێ بوویە لە ئالیێ بزنسێ دە یانی ئالیێ خوەندن و فکر مەزانێ. تزانی جیان وسا زوو دەرباس نابێ ناو و gelek wext derbas bû nav da detayl din ez rolê ê mezin ê ku lîst ku ez têkevime biznesê ez cidî me di karê xwe de her ewî de cidî me û ez muhawele dikim yanî qasek ku ez karim ez di kar de sadiq bim. Eva. Sade bî. Sadiq bî. Sadiq belê rastgo bî. Rastgo bî. Belê. Eger tu va tiştana bînî ev na meyîzatin tu bi xwe re bînî necahet wê bi te de. Bes teban tenê têrê nakin. Gerek hinekî zan şans şans her roj şans hene. Şans ez baweriya min bi şans nîne. Çima? Ji ber ku her roj şans heye. Tu gereke sibê zû rabî karê xwe bikî û berdewam bikî. Bi cidiyet şansê te her roj heye. Û yekî dibêje ji xesîl sihûn heta yanî ê paqijkirinê tam şuştin heta. Milyoner û nizam çî ev çîrokana û çîroka min nav de ye. Ev çîrokana pir girêdayê şexsan e, ne girêdayê ew ê ne. Yanê niha carna karkerekî tê ba min, li ba min kar belkî li ba min hezar karker derbas bûne li cem min kar kirine û çûne û nas. Karkerê ê ku tê ba min piştî demekî biçûk ez dizanim ku ev wê tiştekî bibe lê tiştekî nabe. Yanî me ew kes mezin dibe an mezin nabe? Erê. Aha. Û te hevkariya we dikey ku mezin bibin? Kesê kesê ku bibînî li cem te ye û dizanî ev e mezin dibe, tu wî mezin dikî? Erê. Ê ku ê ku mezin dibe bi xwe namîne li cem te. Ew tê wextekî û diçe. Û tu nikarî wî girêdî jî. Tu wî girêdî tê xwe xera bikî, tu wî berdî ji wî re baştir dibe jî. Seyrana seyranê me delîlim lo lo delîlim lo Seyrana seyranê me dilê min emrê min her du tu Ez kurê gundî me delîlim lo lo delîlim lo Ez kurê vî gundî me dilê min emrê min her du te Gela wê xwe kêfçî me delîlin lo lo delîlin lo Gela wê xwe kêfçî me dilê min Emrê min her du te. Seyrana dora gundî delîlim lo lo delîlim lo Seyrana dora gundî dilê min emrê min her du te Bazinê bin lewendî delîlim lo lo delîlim lo Bazinê bin lewendî dilê min emrê min her du te Ez heyrana wî zendî delîlim lo lo delîlim lo Ez heyrana wî zendî dilê min emrê min her du te. Seyrana pişt mizgeftê delîlim lo lo delîlim lo Seyrana pişt mizgeftê dilê min emrê min her du te Bazinê ser saetê delîlim lo lo delîlim lo Bazinê ser saetê dilê min emrê min her du te Emr emrê dewletê delîlim lo lo delîlim lo Emr emrê dewletê dilê min emrê min her du te.